Em ê îro li ser hinarên Kurdan hinek îstatîstikan û hinek agahiyan bidin, bawer bikin gelek kes hay ji van îstatîstîk û agahiyan tunene. Lê berî vê çend fotrafê me hene em li wan mêzekin paşê em li birin. Li hin bajarên Kurdan bi taybetî hinar navdar in. Li Rojhilat, li Sinê derdora wê hene. Li Başûr hinarên Helepçeyê gelekî navdar in. Her çiqas Helepçe bi komkujiyê hatibe nasîn jî hinarên wê hê navdartir in. Hinarên Helepçeyê gelek xweş in. Ji bo vê navdariyê her sal li Helepçeyê Festîvala Hinaran tê lidarxistin. Îsal jî dawiya meha dehan yazdemîn Festîvala Hinaran a Helepçeyê lidar ket. Yên ku bi hinaran re eleqedar in cotkarên wan, berhevkarên wan, ew hinarên xwe di festîvalê de pêşkeşî raya giştî kirin, pêşkeşî hinarhezan kirin, hinarên xweşik. Hinek hinarên Helepçeyê wisa mezin in, her yek kîloyekî belkî kîloyekî zêdetir in. û helbet teama wan jî tiştekî din e. Îsal pêşangehekî jî hat vekirin ji fotrafên li ser hinaran 32 fotraf giran ji Rojhilat û ji Başûr fotrafên xwe di vê pêşangehê de pêşkeş kirin. Fotrafên hinaran hinarên gelek xweşik. Me got her yek bixwaz kîloyekî heye. Wekî din îstatîstîk çi ye? Li Helepçeyê 10,602 erd tenê ji bo hinaran e. Yani li ser 10,602 erdî hinar têne çandin, têne berhevkirin û têne firotin. 2300 kes li Helepçeyê vî karî dikin. Belê 2300 kes. Gelek welat hene nüfusa wan bi qasî ew qas hinarkaran tune ye. 2300 kes. İstatîstik gelekî girîng e. Li Bakur jî hinarên gelek xweşik hene. Bi taybetî li Sêrtê, li gundê Zivsivkê ku bi ser Şêrvanê ve ye, hinarê wan gelekî xweşik in. Hinarên gundê Kepe ya Perwarê jî gelekî xweşik in. Bi taybetî Zivsivkê hinarê wê her sal têne Stenbolê. Payîzê, li Fatihê, li Kadınlar Pazarî miheqeq hinarên Zivsivkê hene. Ez bi xwe jî diçim distînim û jê feydeyê digirim. Baş e qîmeta hinarê ji bo laşê însanan, ji bo bedenê însanan çi ye? Mesela hinar dikare pêşî li tansiyonê bigire. Tansiyonê dadixe. Hinar kolesterolê, asta kolesterolê rast dike. Pêşî li nexweşiya şekir digire. Binêr bû çend tişt. Ev tenê helbet na. Hinar pêşî li nexweşiya qelb, nexweşiya rihan yani damaran digire. Ne tenê ev. Hinar berxwedêriya laşê însanan a li hemberî nexweşiyan xurtir dike. Yani Kurd dibêjin ya berxwedan. Hinar wê berxwedanê di laşê însanan de bi însanan dide hîskirin. Wekî din mesela li hemberî hezmkirinê jî, ji bo hezmkirinê jî hinar girîng in. Rengê hinarê jî girîng e ji bo bedena însanan. Gelek taybetiyên wê hene. Ger hûn li Stenbolê bin, hûn dikarin herin Kadınlar Pazarî hinarên Zivsivkê bistînin û bixwin. Hûn li Başûr bin, ji xwe Helepçe li benda we ye. û eger hûn li cihên din bin jî, xwe bigînin hinaran û bixwin. Mesela li Stenbolê gelek bazaran hinar têne firotin lê hinarê wan tirş in, nexweş in. Lê hinarên Zivsivkê
قوة ما قلت ناب نشان وان شيرين نه شیرینی کو تا عرض که شیرینی کو وکی آبه جناب دامار مروف را دحرکه و دچه حنار میوه کی گله کی گرینگه گر فرسنده و هبه جه فیده بگرن